Îro îro dayikê me ji her bajarê me bi rê ketine. Dayikê me nexweş in, dayikê me him bi him ji dilê xwe biêşin û him jî nexwe hezar nexweşînê wiha ne. Ji bo demekî ji bo zarokê we ku di zindanê de ne dayikê me bi rê ketine hatine dayikê me divê yanî çûne belkî dayikê me hestiyê xwe jî li kom li çiya de kom nedîne lê belê dayikê me dîsa dibên aşîtî bariş em dibên bariş em dibên bira dayik negirî hêstirê dayika temam yekin li Qerebûdirê yanî dayikê me zarokê we ku 30 sal e di zindanê de mane hevalno. Yanî ana ga de wa derdixin dîsa înfazê we şewitandine dibêjin poşman bibin dayikino hûn ji viya re dibên çi? Hevalno hûn ji viya re dibên çi? Yanî tiştî ku di dinyayê de nayê qebûlkirin û li nava ti însanetiyê de nayê qebûlkirin. Binêre hevalno dibên dewlet. Gava ku dibên dewlet hin yanî tiştê pir ew tê bîra marû marû dibên dewlet yanî dewleta gelkî ye a welatkî ye demekî ku demekî ku edalet tê û dewlet tê û heq hiqûq însanetiyê bîne nava vî gelî. Gelo dayikino ez ji we pirsim. Gelo yanî du heva heqa sal derbas bûye. Gelo we ti edalet dî? Gelo we ti heq dî? Gelo we ti hiqûq dî? Gelo we çi dî dayikino? Ji êşê, ji derd, ji kul, ji ji îskencê, ji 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 birçîbûnê, ji ji tazîbûnê bi xêrtir we çi dî di vê dewletê de hevalno? Ez ji we dipirsim dayikino, gelno ez ji we dipirsim. Pirê dayika ez şahid im. Cezayê zarokê we qeriye yê 30 sal e zindanê de mane. Dayika her hazirî kiriye ku weke ku demekî heta teze Xwedê ewladê wa bide dinyê, çavê wa li rê bû gotin wê zarokê me em ê herin pêşiya wa wê zarokê me berdin em ê herin pêşiya wa. Lê li qarişî wa wa hestê dayika zatan 40 sal e dayikê Kurda Yanî xweşî nedî, bi zarokê xwe re rû neniştin, ser sifrekî rû neniştin, xwarin nexwarin. Rokî ku demekî dayikê me bêhêztir nanê xwe danîbin xwarine tinîne. Herçî dayikê me ku demekî dayikê Kurda wisa wîne. Her dayikî demekî paya xwe ji vê ji vê wehşetê, ji vê êşê, ji vê girtinê, ji vê kuştinê dîtiye. Lê belê hevano binêrin. Yanî marû tarîx û dîroka dinyayê jî dinihêre nava tu heq û hiqûqê dinyayê de yanî ti însankî ku 30 sala di zindanê de bimîne û însan derkevin bibêjin na tu ya bibêjî ez poşman im ya jî ez te bernadim înfazê we şewitînin yanî viya di tewkê de qebûl nabe. Pesim Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan heval nû. Serokê gelkî ye. Bitûnê yanî heq hiqûnê însanetê jî gava ku mawe dinihêre. Serokê ti gelî 40 salî di zindanê de 25 salî di zindanê de namîne. Yanî ew bi xwe jî dizanin ku enexdara aşîtî û barişê li Îmraniyê ye. Gava ku bi weke însana bi Kurda re bên ser masê, serokê rêberê gelê Kurd berdin, wê edalet bikeve vî welatî, wê her kes bi hev re bijî, wê hev qat girî û kuştin wê tune be, wê her kes la la mignanê ew bixwe zetan ya gelê Kurd eva 40 sal e ku rûneniştiye û la mignan ser sifirê nexwariye. Her tim bi hêztir bûye, bi girî bûye, bi şîn bûye. Yanî em jî dibêjin êdî bes e ji vê kuştinê re. Em barişê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, em dibên çi gel dibe, çi ol dibe, em dibên esker dibe, polîs dibe, em dibên sivîl dibe, em dibên gerîla dibe. Em weke dayikê, dayikê me wisa dibêjin. Dayikê me diçin hestiyê xwe ji komelê Çiya de nedîne jî dîsa dayikê me dertên dibe em barişê dixwazin. Em naxwazin zarokê me vî qeydeyê bûne, em naxwazin zarokê ti dayika wisa be. Dayikê me vî dibêje, dayikê Kurda vî dibêjin. Dayikê Kurda edaletê dixwazin, Kurd edaletê dixwazin. Lê belê em li qarşî dewletî wisa nin, gere dewlet dewletê bîne lê em qarşî dewletî wisa nin ku ji bo Kurda sondxwarî ye. Dibêje gava ku hema mesele bibe Kurd Kuştin heq kirine, girtin heq kirine, birçîbûn heq kirine, her tişt ji Kurdan re, ji mafê Kurdan re heq dibînin. Yanî viya ti carî jî nayê qebûlkirin û gelê Kurd viya qebûl nake. Binêrin hevalno li Mardînê yanî agir ket wa dera, yanî bi xwedê ku yek şexskî bi tenê ku dewletê bizava şexskî ku demekî Qedexa wî hewa wê bi tûnê îmkanê xwe, teknîkê xwe, tiştê xwe wê seferber bigira. Lê belê Kurd hatin şewitandin. Debrê we hat şewitandin. 15 însanê me hatin şewitandin. Nêzîkî sed însanê me birîndar in. Dewlet xweyîtî li gelê Kurd nekiriye. Bira gelê Kurd bizave ku kes pişta gelê Kurd tune. Sif gelê Kurd gere li pişta xwe. Em dibêjin yekîtî, yekîtî, Yekîtî ji hev hez bikin, yekîtiya xwe xurt bikin. Hûn Kurd têra her tiştî hene. Em Dîsa em serçava re hatine. Ez dîsa jî dibêjim Birêz Abdullah Ocalan yanî di zindanê de ye lê sax e. Înşallah înşallah wê rokî bi rengî rokî bê berdin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.